Nav bi xêr. Navê me Emîn. Mikrofona xwe bid tu mî dayîn bila were. Ew deng tê deng. Navê me Emîn. Li wê mêzeke. Ez Muradiyê dimînim. Li Muradiyê. Muradiyê tarê dimînim. Emîn. Navê wê çi ye navê wê? Dengbêj. Navê Muradiye. Muradiye. Ji bo çi navê kirine Muradiye? Berê navê Bêgirî bû. Çawa? Bêgirî. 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 Dewletê kire Muradiye. Navî dawî ji tirkê re Murad ye. Belê. Qeza ye. Em bi xwe gunda dimînin, çiftçî ne. Cotkar in, rêjber in. Erê rêjber in. Vira jî eva cihê me mesela dengbêjê me van Kurtin Merkezî ye, em vira dewamlî dimînin. Belê. Hûn kêfxweş in ev deflet û îmkanê hatine avakirin. Tabî tabî ne êja eva niha Nêzî xwe bide Apo qurban. Dengbêjî çi ye? Dengbêjî. Dengbêjî bazinekî zêr e, em bizanin zenda me dane. Ji bavê me tê, ji kalê me hatiye, mamê me hatine, me re hiştine, em ê ji zarê xwe re bihêlin. Dengbêjî tiştekî rind e, dibê deng bêj. Ku dengî hebe biza me bêje. A dengbêj ew e. Lê ku deng bêj. Jiyana te ya gund çawa ye? Wela baş e. Jiyana me gund, em çiftçî ne, rêjber in, bax baxçeyê me hene, du heb xulamokê te gelê min vira memûr in, xanmanê wan hene vira Wanê de, duruma me rind e, ereba me heye, motor heye, dewar hene, em çiftçiyê baş in. Hûn piştgiriyê didin cîranê xwe, rêxistinên xwe, partiyê ma mîsal em bêjin. Tabî tabî niha em hemû birê hev in. Gundek em sed mal bo kalkê me libeke. Libeke. Libeke em jî kalkî sed mal çêbûne. Şer mer di nava we tune Na tune tune em baş in. Navbera we û şoreşê çawa ye? Navbera me her kesî xweş e. Navbera me kurda daha xweş e. Ê ma hûn kurd in zaten mana qurbana te. Tê ji me re kîjan kilam bêjî îro? Ez ê bêjim. Tê bêjî. Ez ê bêjim. Yanî min jî got tê kîjan kilam bêjî tu jî bê ez ê bêjim. Ê de tu jî bêjî kerem ki fermo. Wahî wahî. Siyar û henasime me dikin bîwarî barkên. Herê! Em ê çar mere bine derî mala Şeyh Seîd Efendî we Şahê Sivik qîmetî gine ji xwe re barkên. Ûrisa jot keta kela milaz girî biran û lêdayê Yeşema xwe re tar û barkên. Deng li dinê be herê! Cot tebûkê kekî Şêmam û bavî Şeyh Qadir li kela milaz girî destî gavir da çima Şeyh xwarkên. Ay le Şar û hela le gezala war wî da me na kuna Hewanî da me jorê ma Rebbê Ezzetî mîrî mîran e li jêrê ma kekî Şêman bû bavî Şeyh Qadir Ay le şar û ê dest Şar û hena sibaya li kela min ez yanî wê ra diketim bira bi şevi zewab dergeye Gawirê û Rizeye dordî çar firqeye ji êvar de ta bi cemrxane wila şima şabûn xalê ca êsîrî me ye. Te gişê mam û ez gişê xwe dile bavê bavê min û ele çê bi çê bixebite li serî medan elê xe ferzend Abdulbaqî mala qereqola pêşa me heywa Şêxê heywa Ay te gula şêxanî dewa dewa ay lewa heywa heywa Ma li halê Wazikî golê lê lê jewê Li kela min ez yanî wena dikevim bira bi şev dehwa bîne xweşa bîne Sime ra xirabe nûre bîne Gavir ya jot kete kela min ez girî dawa dîn me re dibîne Em ê niyazekî bikin Rebbî alemê paşayê jorîne Bira avekî ser vî agirê wanê de bike bitevnîne Heyfa min girtine kuştina Şêxî mala bavê min îne heyfa min ê te wê heyfê cote bûke kekî şêma min bavê Şêx Qadir li kela mazgirê destî kawir da mala bê xayîne dewa ê ay dewa ê eywa ê. Ayla şeyh em dewa Ayla wa wa şeyh em dewa dewa Hay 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 hay.